Ev ne cara yekemîn e, ev bî pir car jî em bangawazî mafên mirova dikin, maf Xaça Sûr dikin, hemî munezemetên mirovahî em dikin ji bo hîsarê ku li ser Şehba. Lê ema ev rewş rewşekî cudatir e. Divê dengê me hemiyan bibîsin. Heyanî niha ti alîkarî nehatî ne Şehba û ne Şêx Meqsûd. Heya alîkarî kesên dixwazin wek mînak Rêveberiyê Xweser in, Hêva Sor a Kurdî ye, dixwazin alîkariyê bi me bikin. Lê heyanî niha rê li pîşê wan girtiye. Yanê ruxmî wê jî, ruxmî her ev hîsarê û ruxmî kêm kêmderfetê ku dest me da, lê heyanî niha hîn ji rojê yekemîn de endamê me li ser piyan e. Çi di hundir meşfa de, çi di hundir nîqato de. Giştî li ser piyan e lê ema wek xeterîk, wek heyanî kengê em ê ber xwe bidin. Hejmarê wefîdîna di hundir şebe de pir bûye. Eynî wê demê di hundir Şêx Meqsûd ji ber ku ew ew jî di hîsarê de ye. Yanî ev dermanê ku dest me yanî em bawer nakin pir demekî dirêj ber xwe bide. Heya em konin em mualece dikin. Kesî ku serdanê nuqta dike yan jî berê xwe didê meşfe em ti carî kesî pişta navêjin. Yanî em naxwazin ji wir derkefin lê gorî derfetê me. Lê ema em bawer nakin demekî pir dirêj ber xwe bide. Jî yanê dîsa em carek din dubare bikin. Ev bî demeke pir dirêj em bangewazî dikin. Xeterîk pir mezin e bi taybet qadê tenduristiyê. Ji ber zor û zehmetî jiyanî em bêjin mazût tune. Ev jivistan e, sar e, nexweşî zêdetir dibin. Ew vê wefîdinê jî hat piranî wan îhtiyacê wan bi derman heye. Ê muzmin e, yê gurçika ye. Yanî her tiştekî wisa em bêjin ku niha dest me de heye nîne. Lê ema Miqdarê ku dest me de heye hewldanê me pir çêbî ku em derbas bikin lê mexabin hin cîhet hene naxwazin vê dermana bigihînê Şehbe yan jî pêgînê miletê me.